Di Kurdistanê gelek baweriyên ku ji aliyê ol û baweriyên serdest ve heliyan hene. Wekî pişaftina çand û ziman, pişaftina baweriyê jî ji bo civak û neteweyekî xeteriyek mezin e. Bi taybetî jî dema em li civaka Kurd dinêrin li gel ziman, baweriya civakê jî di çerxeke dijwar a qirkirin û pişaftinê li derbas bûye dibînin. Li gel perçebûn û dagirkeriya li ser erdnîgariyê baweriya civaka Kurd jî bi heman rengî ye. Dema em bala xwe didin baweriya Kurdan, bi zelalî em dibînin ku perçebûn û helîneke mezin jiyaye. Hejmareke kêm a Kurdan mayî ku baweriyên xwe yên resen diparêzin. Kurdên Elewî jî li hemberî ol û baweriyên serdest hewl didin hebûn û baweriya xwe biparêzin. Em jî hewl didin ku her cure berxwedana gelê Kurd û baweriyên wan ên resen bi nivîs û weşanên xwe de bidin der. Yek ji baweriya resen a bi sedan salan e ku li pêşberî İslamiyetê li ber xwe dide Elewîtî ye. Her çiqas kêm zêde ji aliyê civakê ve baweriya Elewîtiyê û ritwelên wê bêzanîn jî me xwest bi çavekî din û nêrîneke bibêrxistî ji bo xwîner û temaşevanên xwe raxin ber çavan. Li ser vê bingehê di çerçoveya bername û plansaziya ku me da pêşiya xwe em berê xwe didin Dêrsimê. Li derdora Nîvro ez û hevala me mizgîn ji Amedê em derketin rê û me berê xwe da Dêrsimê. Armanca me çûyîna bawa duzgün, ango duzgün baba bû. Beriya ku em biçin min bi serokê komela mala Cemê ya duzgün bawa Sînan Kırmızı Çiçek re hevdîtin kir. Wî jî kêfxweşiya xwe anî ziman û daxwaza me ya derbarê bawa duzgê û rewşa baweriya Elewîtî ku min dixwest xebateke taybet bikim qebûl kir. Piştî Nîvro em gihîştin navenda Dêrsimê. Ji wê derê me berê xwe da navçeya Qisleyê û ji wê derê jî em derbasî mala Cemê ya bawa dizgî bûn. Serokê Komeleyê Sînan bi kêfxweşî û dilgermiyeke mezin em pêşwazî kir, me bi rêveberê Komeleyê Süleyman û Pîrkazim danasîn. Germahî û kêfxweşî aramiyek mezin di dil û giyan de afirî. Ji mêvaniyê zêdetir hesteke gihîştina heval, hogir, malbat û xizmatiyê derket holê. Hêj roj neçûbû ava, me bi coş û kelecanek mezin çavek li derdorê gerand. Hema bê ji her dîtin kelecan û aramiyek dixist hundirê mirov. Mala Cemê li cihekî bilind bû. Heremeke mezin û berfireh ji mirov xuya dike. Bi qasî ku çavê mirov dibîne, her der ji mirov xuya dibe. Pişta me li çiyayê bawa dizgî berê me li herêmeke mezin û asê bû. Ji bo pêkanîna ritwelên Elewîtiyê, komeleya mala Cemê avahiya ku çêkiriye xizmeteke girîng dide civaka Elewî. Ji cihê çêkirina xwarinê heta amadekirina loqmeyan, cihê rûniştin û pênvedanê, cihê xwarin û vexwarinê û her wekî din hatine çêkirin. Elewiyên ku tên vê derê bi dilrehetî dikarin ritwelên xwe bi cih bînin. Ji bo canên ku ji deverê dûr tên jî cihê razan û mayînê hatine sazkirin. Ji ber ku mala Cemê ji bo pêkanîna ritwelên baweriya Elewîtiyê cihekî girîng e, ji gelek deveran Elewî tên vê derê û li gorî baweriya xwe îbadetê xwe dikin. Bi hev re di nava rêz û dilgermiyê de ne. Parvekirin û hemhalbûna wan, bawerî û felsefeya wan a jiyanê radixe ber çavan. Rojane ji aliyê sedan kesî ve serlêdan çêdibe. Bi giranî Elewî tên van mekanên pîroz. Lê kesên ku ji baweriyên cuda tên serdana vê derê jî nekême. Me jî ji vê yekê re şahadî kir. Li wê derê loqmeyên xwe yanî qurbanên xwe didan. Li vê derê jiyaneke komûnal û kolektîv pêş dikeve. Loqme bi hev re tê çêkirin û li her kesî tê belavkirin. Çandeke wekhev û civakî tê jîn. Her kes wekî hevin. Kes ji kesî ne mezintir, ne jî biçûktir e. Her kes can e. Lewre rêya wan, hêvî û armanca wan, jiyan û baweriya wan heman e. Berêya ku loqme bê xwarin, pîr dua dike, pişt re dest bi xwarinê dike. Her kes di çêkirina wê loqmeyê, belavkirina wê de li gorî derfetê xwe dibin alîkar. Her kes hewl dide keda xwe tevlî vê ritwelê bike. Her wiha her kes
لپیشبری هف برز، روکن و پیفخوشه. او گیان و جیانا لوی داره هیویا هر مروه و که خوازه. مروو لپیشبری دیتنا وی روتاله گلکی هستیار دبه. جخوارنه حتی وخوارنه هر تشت هف پارتی چکرن و خوارن. مادیات لحوله نامینه و معنویات سرورده به. یا راست باوری و فلسفه علویتیه مروف انجاق لجهین وها بزلالی دکاره ببینه. همو گوتن و نویسین جدر وی دیتنا چاوان وی هست و تداین ندا آواکرن. فلسفه وی باوری خوال مالا جمعه ده در. نزیکاتی الهمبری هفدو، نزیکاتی الهمبری خوزای، نزیکاتی الهمبری سوالان خواه لفه داره ده در. وکی دیتن و حیسین دناوا روژه ده بشف جی دم و کلین گلکی هستیار و آرام دهش حیس و گیان مده خواه به جی کر. دجیانا خواه ده من شفک و هات جه هست و آرامی نجیابو. لعالی دنجی دورکتنا جقربالغی باجار لسر وان چای بلند دناب مروفن دلپاک ده بهنا مروف دانی بر مروف. بله بسبه که جشوه خوشتر امشیار دبون. به هلاتنا روژه ره دنگ خوزای آرامیا کو خوا دگیان ده دادر کرتک ویده تر گیشتنا هستین اوینا حقیقت بو. لوره دنگ و رنگ خرابی و پرگالا قریج نبو. دبک و جیان خیال وید هاد کرن افکیلی بو. هست، نیت، آرمانج، باوری و حس کرن همان بو. هر کسی لطن بخوا دست با آماده کاری روژه دکر. ین کو پاقجی دکر، ین کو جبو میوانان چای آماده دکر و ین کو در دور ددان سرهف دناوا تفگره که دبو. مجی لعالیه کی چافدیریا وی روشه دکر لعالیه دن جی تعما او روژا خوش دردخست. بله پشتی خوارنا تاشته و آماده کارین خواه مبر خدا مکان بوادزگه. بره ما لره که زحمت و پیروز بو. ربره مجی سرکان کاراگز بو. هر کلیاوه داره و حتی بیستندن بخواجی جبو ما گلکی پیروز دهات. بشواره که امرکشیان جای بوادزگه. هر کو ام بکاشل دکشن لگل وستینه که دیتنا هاوردور زلالتر دبه. لعالیه که بره مال هلکشینا چیه لعالیه دنجی چاو لوچرینه که در دوره. جوخوا سرکان جی در دوره به مدد ناسین. لسر ملی می راستی جه که بلند نشانی مدده. دبیجه اف در بیندرا بوادزگیه. دوی کلیه ده سرکان پس خوفین در دوره نشانی مدده. ام جی دستا ویژن و نکیشن خواه و هول ددن دیتنا وان سوالن کو کم تی دیتن و لحرم پیروزه قید بکن. مبره خود دا کدره چاوه ما لپس خوفیان دکد. بله دی دست پکه ده ام دگهشن هنیا گوزه آنگو کانیا گوزه. لوی داره ام راستی جه کشین و تفدار و برتین. آراست دارا گوزه جبر عاشته لی خستیه لشناخوان نمایه. لیدیسا ناو خدای ویکانیه. گندیه بناو مسلم دیل که بسالانه او هفسر خواه تی وی داره چای جمیوانا را چه دکه جبو ما بحثا ویکانیه و بحثا دارا گوزه جدکه. یا راست پشتی هلکشینه که وستیایی و خوارنا آوا جمدی یا جه هنیا گوزه و لبن سیاه داران و خوارنا چایا لسر آگر همو وستینا ما جسر مرا کر. لالیه کی ما چای خواه خوار لالیه دنجی آپ مسلم جمره بحثا ویکانیه دکر. پشتی بهنودانه جارک دن ام هل دکشن و بر به مکان باوادزگوه دمشن. بگومان ام دره در راستی گلک روتالین کو دباوری علویتیه دنینه تین. میناک کفردانینا سرهف چکرنا قوچان پاچگریدانا دار و بران. دمک شونده ام دگهجن هستک هوس یعنی شکفت و مکان باوادزگه. کو ده همان دمه ده جوه دره ره جه و مالا باوادزگه جی تی گوتن. لگوری باوریه باوادزگه دمها چله یازوستان ده چه روژی لوی دره اشکشایه. لوی دره هم جروتوالین حوجه پیکتینن فنداخوا پیدخن هیوین خواه ین جبو ولاد و جواکا خواه دکن. هر وها چاو لدردوره ودشرینن. لوی دره جی ام روتوالین نه لگوری باوریا علویتیه دبینن. پاچن لدردوره هاتن گریدان وینین لعرده
û kevirên ku li derdorê hatine zeliqandin. Piştî hestekê em diçin heniya tose yanî kaniya tasê. Li gorî gotinan kesên ku tê vê derê heke di cihêkanî zêde avê bibînin tê wê wateyê ku ew kesên dilpakin. Di heman demê de ji wê derê re kaniya kesên dilê wan pak, paqij jî tê gotin. Li jêrê şikertê yanî haniyan tosê li ser tehtê cihekî fire hebû. Ku ji wê derê re jî cile dizgî yanî doşeka dizgî ku cihê bawa dizgî lê razayê tê gotin. Li heman cihê ku jê re cile dizgî dihat gotin li ser tehtê kurahiyek li ser dirêjiyê hebû. Hinek dişibiya şiklê tembûrê. Ji wê derê re jî tembûra bawa dizgî dihat gotin. Serkan yek pêk tiştê ku em dibînin çine neçine ve digot û bersiva pirsên me dida. Em didomînin. Dîsa bi şivereyên li ser teht û terîşan em meşa xwe ber bilûtkeyê û çûna cihê ku jê re dibêjin mezela derge yanî cihekî sembolîk yê goreke dirêj e ku di hundirê hewşekê de ye. Her kêliya ku em hildikşin miraqa me jî zêde dibe. Belê em gihîştin ser serê çiya. Cihek ku dişibiya goreke mezin û li derdora wê jî hewşeke ku ketûber kevir li ser hev civandî hebû. Ji wê re jî mezela derge dihat gotin. Rûteela ku li vê derê dihat kirin jî ev e. Her kesên ku tê vê derê dikeve hundirê hewşê û sê caran li derdora mezela derge dizîvirin. Dua, hêvî û daxwazê xwe dikin. Di her qedîna zîvronekê de kevirê ketina hewşê tê maçî kirin. Piştî vê derê jî em çûn kevira kuxke yanî kevirê biqul. Ev der jî wekî deriyê bawa dizgî dihat qebûl kirin. Li cihê ku em lê bûn li ser milê me yê rastê ango serê çiya serê dizgî dihat gotin. Li jêrê me jî cihekî bi navê Leyle yanî qazan hebû û li pêşberî vê cihî jî sê çiyayên bi navê Koyê Heskar, Karsniya û Zel hebûn ku li gorî baweriyê van deran çiyayên xuşkên bawa dizgî ne. Her kesên ku tên kemera kuxike jî rûteela sê cara dibinê vî kevirî re derbas bibin û li vê derê jî hêvî û daxwazên xwe bînin ziman tê kirin û li vê derê find an jî çira tê pêxistin. Belê li gorî baweriyê bawa dizgî kesekî pîroz û xwedî keramet e. Ji ber vê yekê efsaneya li ser wî tê gotin ku bawa dizgî di zivistaneke pir sar de sewalên xwe bi keramet têr dike. Ji ber vê yekê ew bizinên ku wî dibirin çêranê li gorî yên kesên din tim qelew û têr xuya dikir. Bavê wî Seyid Kureş meraqa kurê wî çawa ev yek bi dest xistiye dike. Rojekê biryar dide ku kurê xwe bişopîne. Di dawiyê de dibîne ku Heyder ango bawa dizgî bi darê di destê xwe de li çeqelên eşk dixe. Şax yekser şîn dibin û bi vî awayî bi zinan diçêrîne. Kureş bi vê dîtinê gelekî matmayî dimîne. Bizinek Kureş dibîne û ve diciniqe. Bawa dizgî dizîvire û gazî bizinê dike. Çi hatî serê te? Yan te Kureş dît? Bawa dizgî dema vê gotinê dike dibîne ku bavê wî Kureş derket û ber bi wî ve hat. Ji bilêvkirina navê bavê xwe şerm dike û ber bi çiyê derdikeve û ji ber çavan wenda dibe û li wê derê dibe raz. Belê ev der cihê ku bawa dizgî lê bi wî raz yanî sir. Piştî ger dîtin û çavdêriyên me gera me li vê dere dawî dibe. Di vegerê de em careke din hatin ser haniye gozê. Me bêhna xwe veda. Me ji kaniyê av vexwar, dest û ser çavên xwe şuşt û çaya li ser agir vexwar. Piştî bêhnvedanê em careke din bi rê ketin û ber bi êvarî em careke din vegeriyan mala cemê. Li vê derê piştî hin hevdîtinên ku me kir careke din me xatirê xwe ji serokê komela mala cemê Sinan Kırmızı Çiçek Pîr Kazım û rêveberê komeleyê Kekê Silêman xwest û em ketin rê hatin Dêrsimê. Wê şevê jî em li mala hevalê xwe Ehmed bûn mêvan û dîtira rojê ber bi nîvrokî ve em vegeriyan Amedê. Belê di vê ger û xebata me de cihê ku me kêm hişt hene. Her wiha
ji bo her kesên ku keda wan divê xebatê de derbas bûye em spasiyê xwe pêşkêş dikin.